تەوی گۆژەچووکانیە خۆدا ji hezkiriyê tamaşakirina film û sînema bû. Lê tamaşakirina yekemîn film ji ber hemên herêma xwe daxwazek li cem wê çêkir got bibe sînarîst û derîner. Zîlan Hemo yekemîn derînera Kobanê got temenê xwe 24 sal in. Karîbû di van salên dawî da gavên xwe berve sînema bavêje. Got taniha derîneriya 5 kurte film kiriye, herwiha 9 sînaryoyê filman jî nivîsandine. Heya rojekê min filmekî em bêjin ku li Rojava bixwe hatiye çêkirin temaşakir filma Bihişta min ya Ekrem Heydo. Li Kobanî hat nîşandan û engê carekê min ket serê min de yanî çima ez jî vî karî nakim. Tiştekî nî ye, tiştekî xweş e. û zaten berê hezkirina min ji filma re heye lê min qet nedigot rojek ez filmeke taswîr bikim. Got qey tenê ez wek temaşevanim. Pişta min ceriband û karî sînema li Kobanî tin nebû yanî karîbî jî tin nebû. Ji ber hûn zanin di demê nîzamê da zehmet bû hesek kamîra kêrakê yan karekî hunerî bike, xastan Kurd. Piştî wê şoreşê êdî va mecala çêbû. Mesela yekî serêkanî filmek li ser serêkanî çêkir, min got ez dikarim ji Kobanê filmekê ser Kobanî da çêkim. Xastan piştî şer pir êk û sînema dihatin film çê dikirin. Yani ji derve de dihatin film ser bajarî te çê dikirin. Yani çima em nikarin bixwe ser bajarî xwe tiştekî çêkir. Zîlan got hicmarek ji ber hemên wê derbasî festîvalên herîmî û cîhanî bûne diyar dike. Got sînema danasîna gelan e. Got ew jî hewl dide ji bo Kurdan berhemên baş saz bike, da got xelk çanda Kurdan û doza wan nas bikin. û dibêje, tevî astengî û pirsgirêka nebûna teknîk herwiha lîstokvanên pispor ew kar dikin got xwe bigihînin astên cîhanî û sînema Kurdî li Kobanê ava bikin. Derfet ji xwe kêm in û dikarîbî jî yanî ji bo sînema pir kêm in. Yani kamîrek me heye, ostatîfek e. Çend em bêjin alavê mêronayî hene, yani hinek jwana jî mesela naxebitin hel vê derê tin hene ku tu çê jî bikî. Berê Kobanî ev kar nehatiye kirin. Ev nû ye yani bu çend sal e hinek sînema tê meşandin heya tu bikirî jî alav tin hene ku tu bikirî jî. Derfetê me kêm e bes em dibêjin yani tevî ku derfet kêm e gerek em sıfır da dest pê dikin. Ne tenê derfetê me yî teknîkî kêm in, derfetê me yî xibretê jî kêm in. Em xwe ava dikin û teknîkê xwe ji kêlek. Zîlan got carna jî kemîrevanê dike û bi xwe montaja filmên xwe dike. Ji bo çandina çanda sînema li Herêmê projeyeke pêşkêşkirina filmên xwe li gund û taxên Kobanê bi alîkariya navenda Baqîxido ya çand û hunerê bi rêva dibe. û hêvî dike got rojek bê di sînema da bibe navekî navdar. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.